Em berê xwe bidin başûrê Sûriyê. Îro sed şêxên Durziyên Sûriyê piştî 50 salan yekem car diçin Îsraîl û li gel Durziyên Îsraîlê dicivin. Wê civîna wan şêxan li bajarokê Mejdel Şems be ku li Colanê dikeve. Ev seredan di demekê de tê ku Rêbertiya Durziyan li Libnanê doh hişyarî dabûn Durziyên Sûriyê ku neçin Îsraîlê ji ber ku ew welateke dagîrker e wê encama seredanê jî xirab be lê îro tê çaverêkirin ku li Mejdel Şems civîn di navbera Durziyên Sûriye û Durziyên Îsraîlê de pêk bê. Ev di demekê de ye ku em dizanin ji dema ketina Esed ji heştê çileya 2008 kanûna 2024 û heta niha rewş li başûrê Sûriyê ne aram e. Bi taybetî li parêzgehê weke Swêda û Der'a û Quneytera Swêda jî bi dirustî ji ber ku di navbera Durziyan bi xwe de jî nakokî derketiye, ne hevnerînin. Beşek ji wan li dijî van pêngav û biryarên ku desthilata niha ya li Sûriyê dide û beşek jî li gel vê desthilata niha ya li Sûriyê ne. Lewma gelek dengê nerazîbûnê derdikevin û di van demên dawiyê de çend laşên cuda yên leşkerî jî hatin ragihandin.